Berpirsê Ofîsa Rûdawê li Washington Diyar Kurd e wê li gel min be. Diyar Kurd e van deman de gelekî çalak bûye bi rastî pirsên gelekî hesas stratejîk ji Pentagonê dike, ji Koşka Spî dike. Ew cih bêguman ji bo me Kurdan gelekî girîng in ka Amerîka wê li Rojavayê Kurdistanê bimîne yan na, eger bimîne wê heta kengî bimîne, eger derkeve wê piştgiriya Amerîka ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê berdewam bike yan berdewam neke, diyar Kurd e niha van dizane yanî bersiva van pirsan dizane. Ji Washington li gel min e. Diyar tu bi xêr hatî min behsa rola te ya li Washington kir bi rastî. Dest xweş diyar. Çavên me li te ne yanî. Çavên me li pirsên te ne û bersiva berpirsên Amerîkî ne. Amerîka wê li Rojavayê Kurdistanê bimîne yan wê derkeve? Diyar. Wezareta Derve ya Amerîka ji te re li ser vê meselê çi dibêje? Gelek spas Dilbixîn. Ez hewl didim Surmancî biaxivim. Baş e. Gelekî baş e. Kelimeyê Rojavaya Kurdistanê jî baştir wê fam bikin em çi dibêjin. Tu dizanî berî niha nûçeyek hate belavkirin ku dibêjî Amerîka leşkerê xwe Rojavaya Kurdistanê vekişînî. Belê. Ser vê me gelek şol kirin. Me li Wezaretê Berevaniyê û Wezaretê Derveyê Amerîka pirs kirîne. Ew tiştek nûçek wisa awan red dikin. Dibêjin niha ji bo niha biryarek nîne ku Amerîka leşkerê xwe, hêzê xwe li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriye vekişîne. Belê zanyariyên min hene, ez digel yanî gelek cara digel berpirsên Amerîkî axivtîme ser wez'ê Rojavaya Kurdistanê û siyaseta Amerîka vê Rojavaya Kurdistanê çawa dibêt. Yanî tiştek wisa hene ku Amerîka difikirêt ji bo çend sal in bihe. Yanî renge çar sal, pênc sal, şeş sal in bihe Amerîka stratejiyeta xwe bigorit Rojavaya Kurdistanê. Çunku hûn dizanin dema Hikûmeta Esed, Beşar Esed digel welatên navçeyê peywendî xwe asayî dike û peywendî xwe girê dida digel komkarên erebî û digel welatên din jî de bo Amerîka jî asan nabe li bakurê rojhilatê Sûriye bimênin. Ca Amerîka çi dika niha? Dixwazê digel hevbeşên xwe li rojavayê Kurdistanê biaxivît ku pirsa yekem herê girîng bo Amerîka DAIŞ e. Ewan dixwazin ku yek pirsê DAIŞ bihête çareserkirin. Ew zîndanê Dev Hesedê hene an bên çareserkirin û DAIŞ carin din nebe tereşe ser asayîşa ewlehiya navçeyê, ewlehiya Amerîka, ewlehiya nêvdewletî jî. Yê sisêyan ew pirsê ku hene eger Amerîka bêt vekişandin hêzê xwe vekişînît û çarenûsê hevpeymanê wan çi dibit û dixwazin digel Ew welatêt navçeyê, welatêt herêmî hene û digel welatên din jî ew pirs bihête behskirin ku çareserek bo pirsê Kurdan jî yan pirsê tawbeşêt Amerîka jî bihête dost vedîtin. Hûn dizanin Amerîka naxwaze careke din tiştek wek wek Efxanistan bihête dûbarekirin. Ji ber wê jî yanî niqaş hene di nav Wezaretê Derve li Kuçka Spî, li Wezaretê Berevanî Amerîka yanî niqaş hene ser wê Amerîka stratejîyetek nû hebe. Bi Rojavayê Kurdistanê ku piştî çend sal in dê Amerîka çi dika divêrêt? Hêzê xwe divekişînêt, hêzê xwe divenakişînêt. Ew ê min zaniye, bi melûmatê min ew ne ku renge Amerîka bo pênc sal in din, bo şeş sal in din li Sûriya hêzê xwe divekişînêt. Bes niha biryarek nîne ku Amerîka li Sûriya vê sal û sala bê hêzê xwe dibikişînêt. We dibêjêt we du Wezareta Derveyê Amerîka ji Rûdayê ra got, ji min ra got, ku em nîgeranên ji wê wez'ê ewlehî di Rojavaya Kurdistanê heye û ew êrişên Tirka bo ser jêrxanên medenî, bo ser ew karîgeriya wan ser xelkê medenî û karîgeriya wan ser operasyona havbeşa navbera Hesedê û operasyona navbera Amerîka û Hesedê ji bo rûberûbûna DAIŞ'ê ew nîgeranî xwe bi zelalî bas dikin û ji Rûdawê jî ragihandî em nîgeranîn û vê nîgeranî jî gihandine aliyên Tirka jî û Bi Hesedê jî ragotine ku hûn nîgeran in. Bes yanî hûn jî dizanin Amerîka berjewendiya wan gelek Tirka jî heye an naxwazin ku digel Tirka aciz bikin. Ji ber wê jî an dixwazin balansek hebe di navbera hevpeymanê wan li NATOyê û ew pirsên din girêdayê bi Tirkiye hene, endambûnê Swîdê di NATOyê de ye û şerê Ukrayna ye û şerê Xezzeyê yanî tiştek gelek hene di navbera Tirkiye Amerîka de ne dixwazin dilê Tirka jî rabigirin. û hevpeymanê xwe jî ji bîr nekirîne. Bi zelalî ji Rûdawê re got, hûn jî di xebera xwe de wigan an nîgeran vê rewşê de hene û daxwazî ji kirîne hem Tirka û daxwazê Hesedê jî dikine we bitwanin yanî rêzê di vê agirbestê têlet agirbestê de bigirin ku di navbera herduka hatiye kirin. Ji ber wê jî Amerîka digel herduka selxet e ku. Ew reş hêmin bibêt, ew reş baş bibêt û şer û pevçûn di navbera Tirka û hevpeymanê û hawbeşê wan nebêt. Belê eger bême ser pirsa wan jî ku Amerîka vedişê yan nakişê, niha biryarek nîne. Bes renge stratejiyeke wan hebêt çend salên bihên ew bihête gorankarî yanî gorankariyek bihêt çêkirin ji bo hêzên Amerîka li Bakur Rojhilatê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî. Aha. Diyar. Surmanciya min çawa bû dil? Diyar, diyar. Bisekine, bisekine, bisekine. Rast. Ev ne surmancî bû, ev kurmancî bû diyar. Tu çawa fêr bûye? Ka vê ji min re bêje berî ku ez pirsa din bikim. Kurmanciya te super e ya. Yanî kurmanciya te ev qas ma ev qas. Ha, 2013. Ez ez pir hez dikim ku kurmancî biaxivim. Her hevalekî min kurmancî hebe ez çi care bi soranî digel wan naaxivim. Ez bi kurmancî diaxivim. Û 2013 ez çûm Rojavaya Kurdistanê, ez çûm Rimêlanê. Konferansa Cewanê Kurdî hebûn, ez vêrê bûm û dilê min pir xweş bû dema ez çûm Rojavaya Kurdistanê. Ji wilo pê ve min pir hez dikir ku kurmancî biaxivim û tu jî dizanî ez xelkê Soran im, Rewandizê me. Yanî def me xelkê me yê Soran Badînî diaxivin û Sorancî diaxivin û yanî pirsgirêkê wan kêm in dema hûn Badînî diaxivin. Ji ber wê jî bo min pîçek hasan bû kurmancî biaxivim û ez pir hez dikim kurmancî jî biaxivim û pir kurmanciya xwe jî baştir bikim. Ez dizanim kêmasî hene bes yanî hez dikim baştir bibe. Binêr diyar ne komplîment yanî mucamele te nakim lê kurmanciya te gelekî pak bû gelekî paqij bû. Dema te li vir bûyî li navenda nûçeyan maseya ji temaşevanan re bêjim yanî maseya min û diyar hema hema li kêleka hev bûne. Beşê întêk de bû em li alê din bûn. Em li cem hev bûn min nedîtibû diyar di planê de bû pişt yanî diyar gelekî zîrek a ne ku em li hember min ez vê yekê dibêjim. Lê min cara yekemîn dibîsim ku tu vî rengî kurmanciyeke paqij diaxivî. Madem kurmanciya te paqij e ez ê pirseke din ji te bikim. Diyar. Mesela min di medyaya Amerîkî de dît pêhîst ku Amerîka ji fermandarê giştî yan jî ji fermandariya giştî ya HSD'ê re jî gotiye eger em derketin dibe ku em derkevin ji bo ku şerê li dijî DAIŞ'ê raneweste baştir e ku hûn û hikûmeta Sûriyê li ser vê meseleyê li hev bikin. Tiştekî vî rengî heye? Tiştek vê rengê yanî gelek cara dihet baskirin li Amerîka jî û berpirsên Amerîkî jî baş dikin. Bes Amerîkî dixwazin ew dimahîk opşina wan bê, bijardeya wan bê. Tu dizanî hikûmeta Sûriya yanî ji layê Amerîka, Amerîka çi cara danpêdanan bi hikûmetê Sûriya naket û hikûmetek naşer'î dibîne û çi cara naxwaze peywendiyên Esedî jî li gel welatên din jî asayî bê. Belê Eger bijardeyê Amerîka nebin, ew tevkirîna min e, ew yanî melûmata min ew hene ku ez gel berpirsê Amerîkî ji ser wê axitî me. Yanî eger bijardeyê wan nebin, ew renge yanî tiştek asayî bê bo Amerîka jî digel wan tensîqek hebe. Çunke ji navbera hikûmeta Beşar Esed û DAIŞ'ê û bo Amerîka hikûmeta Esedê baştir e ji DAIŞ'ê. Ji ber wê tiştek hene ku Amerîka dixwaze Rojavaya Kurdistanê, Hesede digel Tirka ra peywendiya wan hebin û peywendiya wan baş bin û tiştek çêbibe di navberê Rojavaya Kurdistanê û Tirkiye ku çi caran Tirkiye Rojavaya Kurdistanê wekû gefekê emnî ewlehî di ser xwe nebînê. Ji ber wê jî Amerîka yanî hewl dida digel Tirka jî axaftiye, digel Rojavayê jî axaftiye peywendiyek hebî di nav navbera wan de û ew agirbestê di navbera Rojavaya Kurdistanê û Tirkiye jî hatiye kirin yanî ew hewlek Amerîka bûye ku ev du hêz bi hev re bituanin kar bikin, ewlehiyê navçeyê biparêzin û rûberê hereşên DAIŞ'ê jî bibin. Belê ew dimînit ser guftûgoyên di navbera Tirka û Rojavaya Kurdistanê û Amerîka çawa dikarin ji bo ayînde li Ewropê ve çawa dikarin tiştek hebêt ku Tirkiye çi care Rojavaya Kurdistanê wekî gefeke emnî nebînî û Rojavaya Kurdistanê jî ew îspat bike û çi peywendiya wan bi hêzên ew hêzên nîne ku Tirka hêla sor ji bo hene û ew nabin gef ser Tirka jî û ew tiştek wisa hene bele eger ew pêwendî çênebin renge yanî ew ber ew bijarde jî hebêt ku Amerîka gel Rojavaya Kurdistanê gel Hesedê yanî tiştek wisa jî hebin gel Beşar Esedê jî nêzîkbûn hebe bes ew dimêne ser stratejiyeta nû ya Amerîka niha tê behskirin yanî ew biryar niye ew xwendinê vê dikin yanî ew gel xelkê pispor diaxivin gel navendan diaxivin û navxwe li wezaretê derve wezareta bergiriyê û li Kuçka Spê yanî ew tiştên wisa ne ew dê niqaşkirin piştî hengê baştirîn bijarde bo Amerîka piştî hengê bo hevpeymanê Amerîka çi ne? Dê ew ê cêbicê bikin. Bila em dimînê ser ew niqaş û guftûgoyan. Çavê me li ser dibe. Her tiştek wisa nû hebin em bilez digênîn, nûçek tiştek hebe em digênîn. Bizanîn yanî ji bo dahatû çi dibe. Çavê me jî ser dibe ew guftûgo digen ku derê û çawa bandor dibe ser gelê me yê Rojavaya Kurdistanê jî. Çavên te sax bin Diyar. Gelekî spas ev axaftina te. Bêguman niha Hinekî dilê xelkê me li Rojavayê Kurdistanê rehet kir ji ber ku ev di sê roj in bi rastî tirsek ketiye nava wan ku wê Amerîka sibe di sibe ji Rojavayê Kurdistanê derkeve û Kurd li wê derê bi tenê bê xwedî dimînin. Berpirsê Ofîsa Tora Medyayê ya Rûdawê li Washington Diyar Kurd e. Gelekî spas.